Hogir Berbir nivîsî, Ew keleha huner û berxwedanê bû. Bavê Teyar wekî hunermendekî netewî yek ji wan kesayetiyên kêm e ku ne tenê li ser dikê lê di her warê jiyanê de bûye dengê gelê xwe. Bi ken, helwest, gotin û hunera xwe bûye ronkahiya civakê û her tim êş, coş, hêvî û berxwedana gelê xwe aniye ziman. Hunera wî ne tenê xwedî nirxek estetîk bû, di heman demê de xwedî peyameke xurt a civakî, berxwedan û têkoşîna azadiyî bû. Ji ber ku di heman demê de Bavê Teyar ne tenê hunermendek bû, sembola hest û ramana gelê xwe bû. Di van hemû aliyan de têgihîştina huner û têkoşîna wî ne tenê mirovekî ji rêzê bû, bîra çand û berxwedanê bû. Çeka herî mezin ken bû. Kenê bavê Teyar di demên herî tarî de mîna tîrêjek hêviyê bû. Li ser dikê ne tenê hêmaneke mêzahî bû. Sembola azadiyê bû ku li hemberî şert û mercên herî dijwar ên civakê li ber xwe dida. Dibû serhildana li dijî zilm û pergalên mêtingeran. Her bişirînek wî dibû rengekî berxwedanê ku li gel êş û azar û kotekiya bindestî radiwestiya. Ev bişirîn ne tenê li ser dikê, di her kêliya jiyanê de şêweya ber bi hebûn û xwebûnê ve bû. Bi helwest, gotin, hêma û tevgera xwe reaksiyonên niştimanî bû. Ji êşên tevahiya civakê re bersiveke wî tim hebû. Helwesta wî ji îfadeyeke kûr û xurt a welatparêziyê dihat. Bi awayê xwe îfadekirina civakê re dibû xwedî wate. Bi her tevger, her awir dibû çirûskek ronîkirina têkoşîna azadî ya gelê xwe. Dibû hêmanek berxwedanî û wekî sembola berxwedanê li dijî zulmê radiwestiya. Her gav mîna pêngavekî di nava têkoşîna li dijî zilm û zordariyê de deng vedida. Têkiliyeke xurt a ku di navbera hunera xwe û helwesta xwe de çêkiribû, ne tenê bi ezmûna estetîkî pêşkêşê temaşevanên xwe dikir, bi berpirsiyariyeke civakî li xwe ferz dikir. Parastina rehê vê helwestê, vê azadiyê di ruhiyeta xwe de li xwe gihandibû, dabû rûniştandin û mînakek bêhempa bû. Gotinên wî di nava hunera kurdî de ku mirov bi kurahî hîs dikir, her hêmanên jiyanê bi çîrokên resen dikir dengê gel û dihate ser dikê. Di nav gotinên wî de her çiqas tengasî û êşa civakê dihate vegotin jî, li hemberî van êşan ewqas dengê berxwedan, têkoşîn û hêviyê bilindtir dikir. Her wiha ne tenê hunermendek bû, derd û kulên gelê xwe bû, rêberekî ku ji van pirsgirêkan re li çareseriyê digeriya û bi hunera xwe çareyan vedigot. Gotinên wî wiha dibûn, pertekên tûj ên têkoşîna hebûnê, pêşerojên nirxên dîrokî û çanda xwebûnê. Hunera wî nasnameya wî bû. Bi rola xwe ya pêşeng, bi hunera xwe ya qeşeng ne tenê nasnameya xwe, zimanê xwe, di heman demê de berpirsiyariya xwe di nava civakê de digihan asta herî jor. Bi hunera xwe êş û azarên gelê xwe li ser dikê ku derdixist holê, bi hêza hunera xwe zilm û zordarî hem dianî ziman û hem jî têk dibir. Hêza vê hunerê ne tenê di warê performansê de, di wateya ku di nav kûrahiya performansê de astek her kes nikaribe di xwe de hilgire û xwe tê de bibîne hebû. Her tîp û gotinên ku vedigot bi baweriya xwe ya azadiya gel re dibû meşaleyek diyarkirî. Bi hildana vî meşaleyê re dibû serkêşekî bêhempa û her gavên xwe yên bêhempa ku diavêt li dewsa xwe şopên pîroz dihişt. Hunera xwe ji nirxên bêhempa û estetîk wêdetir derbas dikir, wekî çekek her kes nikaribû bi kar bîne, bi kar dianî û mîna şûrê dadî dişixuland. Bavê Teyar di her aliyê jiyanê de wiha kelehek bû ji gelê xwe re. Ji hunermendekî wêdetir lehengekî bênav bû. Her der, her cih, Her qad jê re qada dikê bû. Di her qada jiyanê de xwediyê helwest û têkoşîna dîrokî û çandî bû. Parêzvanê berxwedan û rûmeta azadiyê bû. Li hember her bendav, sînor û hêmanên tunekirinê mertalekî zindî bû. Dizanîbû qelenê vê azadiyê çiqasî giranbuha ye û bi canê xwe tim û tim amade bû. Nirxek wiha kûr û estetîk dida hunera xwe. Rast têgihîştina vê hunerê bi hezkirin û dilsoziya berxwedana gel re mil bi mil bû. Bedêl çi dibe bila bibe. Bavê Teyar bi me da hînkirin ku xwîna gel ji axa lê ji dayik bûye tê û tovên berxwedanê di heman axê de lê şîn dibe. Xwîna ku li Tişrînê diherikî mîna çemê Dîcle û Firatê. Her dilopek têkoşîna parastina nasnameya gel bi xwe re hildigirt. Berxwedan ne tenê bi çek û rextan, bi bîr, çand û bi biryarbûn ji nû ve dîtina şahiya jiyanê ku tevî her tiştî ku tê meşandin nîşanê me da. Bo wê gotina dawî ku di serî de gotibû, Em ji we natirsin, berdêl çi dibe bila bibe, em ê li ber xwe bidin. Her tişt eşkere kiribû. Li gel tevî hemû pêkotî sûcên şer ku di bin gefa tunekirinê de, di bin barandina bombeyan de wiha li ber xwe da. Her roja ku bi berxwedana gel li Tişrînê derbas kir, di kesayetiya xwe de gîhaşt asta herî bilind a hêman û feraseta xwebûnê, xwedî îradeya bêhempaya dîrokî û hebûnê. Ev ê hişt ku civak li hember her cure zext û êrîşan dîrokek nû binivîsîne. Û ev dîrok tenê nebû çîroka vegotinê, di heman demê de bû hêviyek nû û hêmanên jiyaneke nû bê afirandin. Û xeyalên azadiyê bi stranên nû yên berxwedanê ku hatiye pêçan xwe bide der. Pêçandina vê birînê û hêviya pêşerojê hewldanek bû ji bo dermankirinê û ev hewldan jî li mîrateya berxwedanê wekî derketin bû. Her gav wiha zayîna jiyaneke nû bû, têkoşîneke bêveger bû ku nîşanê me da û bi her bişirînê re azadî nêzîktir dibû. Xatirxwestinek bêwext. Belê ev xatirxwestinek pir dijwar e. Şopên dîroka wêrankirî û berxwedana ku di bîra xwe de dihewand bi kesayetiyê re êrîşên li Tişrînê derket holê ku tê de çarenûsa sedsaliya gelê Kurd dubare dibe. Sedsalek bênasname û xweparastin lê tê ferzkirin û bi her cure qetilkirin, her cure hewldayîn dixwazin me tune bikin. Dubarekirina qirkirin û trajediyên wekî Geliyê Zîlan û Newala Paxirmadanê, Dêrsim, Zîlan, Agrî û Helebçeyê ku di dîrokê de wekî bîranînên bi êş di bîra me de maye. Vê berxwedana gelan ya îro ji vegotineke dîrokî wêdetir, dixwazin careke din me tune bikin. Bi vê helwesta xwe, bavê Teyar, tu bû bend û te nehişt ev hewldan xwe dubare bike ku bi xatirxwestinê te berxwedana xwe ji me re mîras hişt. Îro piştî koça te ya dawî ku te ji nava me bar kir, mîrateya te ji her demê bi qîmettir û biwatetir e. Bîranîna hêza hunera te, helwesta te ya li dijî zilmê û fedekariya ku te ji bo gelê xwe kir, nîşana ber bi azadiyê gav avîtine. Êrîşên hovane û pêkanîn dijmirovahiyê nikaribû sekna te ya azadî û hunera te ya bêhempa bêdeng bike. Xatirxwestina te ya ji nava me windakirina nasnameya resen û kesayetiyeke bêmînak e. Her ev veqetîn çiqas bi êş be jî lê te barê kesekî tenê hilnegirt. Barê tevahî dîrokê û nasnameya civakê jî ku di xwe de dihewan hilgirt. Tu çûyî û te kenê me sêwî hişt. Mîna xatirxwestina Nazim û Cîhan valayekî kûr bi me re hişt. Em baş hîn bûn ku windakirin ne tenê windakirina mirovekî ye, di heman demê de windakirina şahidîtiya jiyan, xeyal û têkoşîna civakiya mirovahiyê bi xwe ye. Û vê berxwedanê têhînê me kir ku qelenê welat ji mirinê mezintir û wêdetir e. Li pêşberê te û vê helwesta te ya neteweyî careke din em dibînin ku bi mirovên erzan bedelê giran nayê dayîn û nayê bidestxistin. Hêza huner û berxwedana te çirûskek têkoşîna azadiyê ya gelê me. wiha ronî dike, Ne tenê wekî hunermendekî, her wiha wekî lehengekî gelê xwe tê tim û tim li gel me be û dengê te wê tim dengê berxwedan û azadiya me be. Her şop û berxwedan ku te ji bo azadî avêt, rê û ronahiya pêşeroja me ye.